Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV. Xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me vê hefteyê me berê xwe dayî taxa Hilêliyê ya dikeve bajarê Qamişlo de. Me xwest em berê xwe bidin wê taxê kolan kolan bi ger re nîqaşa bikin, helwestên wan binasin derbarî aliyê xizmetguzarî di hundirê taxê de bi çi rengî ye. Em helwestên wan bigirin û bi we re parve bikin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn niha jê me hin hevpeyvîn çêkin derbarî rewşa taxa Hilêliyê. Ku me jî weke kamîreya Rojava TV me herikandiye wê derê da ku em bêhtir binasin li ser vê taxê ji aliyê xizmetguzarî çawa ye. Dem baş. Se sera û se çava dem baş e valê hêja. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Ehla û sehla se sera û se çava hûn hatin. Em te nas bikin mamoste? Heval Re'd navê min Re'd Hisên e. Bi pirsiyarê taxa Hilêliyê me, hevserokê meclisê. Belê birêz Re'd em jî weke kanala Rojava TV em hatine em rewşa taxê nas bikin ji aliyê xizmetguzarî bi giştî çawa yî rewşa taxê çawa ye? Se sera û se çava. Hevalê hêja tu bikin neke yanî em di merhelakê naka derbas dibin merhelakî pir muhim û pir hesas e. Ew merhela hanê jî ji destpêkê de dest ba wê ev şoreşa ha ku dest pê kir di Rojava de dewlet di wê çaxê de dema wextê ku li ser nigê xwe bû li vê derê bû Hilêliyê bin ber çav derbas nedikir. Ihmal kiribû gelekî û çî kiribû lê berê wextê ku şerdarî hat avakirin û hatin çêkirin barê wa pir giran bû. Ti bikî neke stangeyên pir mezin derketin taxa Hilêliyê de. Him ji neheyê ziftê de, him ji neheyê karîza de, him ji neheyê avê de li vê derê taxa Hilêliyê jiyanekî pir nexweş derbas dibe. Li vê derê ke meclisê taxa Hilêliyê tiştê gotê ser Barê me em me raşteyê û em kar dikin tê de. Him jê vê dawiya we dawî bi nerî şerdarî, şerdariya gelê lê bê alîkarî pê re nedihat kirin. Ji bo wilo Meclisê Taxa Helêliyê di vir de me pişniyar kir bi hevala re, bi meclisê re, bi komînê xwe re, bi çi saziyê ku têt hazir e di vir de. Me got em ê wek alîkarîkê bikin şerdariya xwe re. Me projak derxist, projeya paqijiyê di Taxa Helêliyê de me dest pê kir. Bi alîkariya şardariyê me çar terektor anîn taxa Hilêliyê û bi şeklek rojane çopa di taxê de tê dan hev û em ke meclis û hevalên me komîn komîn meclis kongrastar malbatê şehîda PYD'ê me ev çik da ber çavê xwe û em wê barê hanê em anka radibin. Belê, yanî ana em behsa aliyê niha jî projeyê ziftkirinê hene yê paqijiyê henin, projeyê meselen em bêjin li taxa Hilêliyê têne kirin. Aliyê wê nî erênî û neyînî çi hene? Hevalê hêja aneka ev demek dûr heye, dirêj gelekî dirêj, ewqa kar û xebat ku bê di Hilêliyê de hat kirin nehat kirin. Him şoreş bû, him kar bû, him cana jê astengahî derkete belediyê re, derfeta wa çênedibû. Di vê sala hanê de aneka derbasî Hilêliyê bûne. Dor 10,000 metro mukeheb dane Hilêliyê ji bo ziftkirina şer'a. Aneka me ji Hilêliya binî dest pê kiriye. Gelek şer'a wîna hatine ziftkirin û gelek şer'a jî mane. Va em hewla xwe didin bi belediyê re bi tensîqa me, neqeba me û şardariyê de ku em karibin wan ji şer'ê xwe dî jî zift bikin. Û şer'ên hene li vê de li taxa Hilêliyê li taxa jor wek şer'a mezel, şer'ên hene biskirêka me derkevin ê Tûtiya. Ew biskirêkana jî bi şardariyê re me me axivîn, şardarî hat vir, me tensîq kir bi hevdû re ku ew şer'ê ku nikaribe aliya derbasî hundirê wê nabibin wê bibelişin bi enterloka deynin. Bo şer'ê ji bo çareserkirina wan biskirêkê ziftê û şer'a. Belê. Em bêjin taxa Hilêliyê ji aliyê elektrîkê, kehrebê û avê çawa yî? Hevalê hêja ji aliyê elektrîkê de ev serê çar sala di Hilêliyê de me kehreba nîzamî nedîtî. Yanî biskirêkên pir mezin derkevin. Pê derveyî wêna jî xetê wêna kevnin. Keblê wê kevn in. Aneka me rapor rakiriye, me cihaz kiriye, em ê rakin ji îdara kahrebê re ji bo ku elektrîkê re ji bo ku xetê me siyanê jê çêkin û nih bikin. Trans gelek ji wê hatibûn dizîn û di riya wer jî em dixwazin dengê me jî bikê hemî gelî ino ev mal malê we ye. Trans dema xwe tê gotê têve xizmetê de ji bo vî gelî ye. Em hêvî ne ku her kes şopdarê wê nabe, her kes lê guhdar be ku em karibin taxa xwe bi ser bixin û em karibin kahrebê bikînin taxê. Ji bo biskirêkê avê, biskirêkê avê di Hilêliyê de girkê astengê hebûn. Xasan di komînê me hene û em ji demekî dûr de Demek ti bir dirêj çêbûye. Em doz dikin ku bên derkevin we her du taxa çareser bikin. Biskirêke avê pir mezin di wir de hene. Di ku de ne bi taybet? Taybet Komîna Şehîd Salih û Komîna Şehîd Hebûn û Komîna Şehîd Aram. Taxin jê hene, harin jê hene. Yanî ne hemî şare giştî lê bi sê çar şare jê hene wana nuqta avê nakê wana dema heya ku dext zêde dibe ji ber mecala dextê tê dikin. Dexê wextê ku li mihetê zêde dikin Demek dirêj keve wê av bikê wana lê bê miletê me jî hirmeta min ji war e. Gelek ji wana ev dîne mê heramî rikubandine li ser xetê xwe van biskilêka jî derdixin. Wê bikê cîran dikê min nakê cîranê me va biskilêkî pir mezin derdikevin. Bi vêna jî me got berê şardariyê no hemkî kar min alîkar ser bisekinin lê bê aneka beşê avê û beşê şardariyê dûrî hevdû ketiye. Ji bo lo îdara avê gerek ser vî tiştî bê sekinandin. Belê, niha ji xwe mijara elektrîkê wek te jî anî ziman lê şûna wê jenetor henin. Hûn di aliyê jenetoran de zehmetiyan dikişînin? Jenetor vê derê di taxa Hilêliyê de baş bûn. Dema berî aneka karê na baş hat karkirin. Lê bê sê çar jenetor cem me hene dexta gelkî pir mezin li ser wêna heye. Ke me jê jî em ser sekinîn, me çareser kir di komîna Orahan de jenetorek jê sitaha wêna gelkî kêm bû. Cenektor di me danî teniştê, bi tensîqa me bi tenfîzî re û bi meclisê taxa meclisê bajar jî re heya ku me cenektor li du pêr danîn. Cenektor li kan kamayî li cem me bi sikirekê wîna derketine. Ew jî hemil zêde pir mezin ser heye. Me çûn tenfîzî wana gotin ku hûn karin di molêtkî deynê di ber re. Lê bi dema muracaa tenfîzî dikin û muracaa mehruqata dikin bi sikirekên dûr derdikevin. Hîn madda mazotê ku bikê wê cenektor hanî ku karibe textiye bike nehatî kirin. Em ji bo vê yekê jî em hebkê astengahê jê dikişînin. Lê bê di vê dema dawî de hebkê ew piştî demcê ku hat kirin madda mazotê kêm bûye. Ew ne biskirêka pir mezin e heya heval çareser bikin vê biskirêkê bi diriya demjê re bi Şamê re bi riya muhafiz re di riya menî tenfîzî re bê çareserkirin gelkî baş be. Belê niha hûn jî wek meclisa taxa Hilêliyê yanî hûn zan rewşa taxê çawa yî, gel çawa ne, îhtiyacê taxê bi çi hene? Hevalê ji îhtiyacê taxê yek jê wek goan ke me got şer'ê me hemî bê temametî bê ziftkirin ji bo me pirsgirêkê bê hel bikin. Pirsgirêkê me nî mezin dijî jî hene ê serfi sihî. Pirsgirêka serfi sihî pir mezin e. Yanî dema em jî hewl didin şaredariyê û em alagahî dikin şaredariyê û pirsgirêkên xetin serfi sihî hene ewana bên tebdîlkirin ew bên çareserkirin. Ji ber ku aneka kîja şer'a ku te serfi sihî tê ne mezbût be ava wê ne mezbût be îro hatin çêkirin sibê dîsa bê xirakirin ew ji bo nekin vê merhela hanê de. Em jî dibêjin şaredariyê û me li vê de gelek cara jî got wana û dema xwe tê derbasî taxê bibe Berî hemiştî bi neerd gerek bê çareserkirin. Çi biskirêkê mezin hebin tên bê çareserkirin. Ji bo dema xwe te got ziftê deyne em nefsa rojê de em neyên ew nefsa salê de em rabin dîsa wê ziftê xera bikin. Him ew zifta hanê hatî bi xwîna şehîda hatî. Ew zifta hê hatî bi xwîna vî miletî, bi kad û xebatê vî gelî ye. Ji bo vê yekê em hewl didin şaredariyê, şaredarî dema xwe te got karkî bikin, karkî dirust bê kirin û ser vî tiştî bê sekinandin, berî ku derbasî harê bibin ke zift be, ke karkî bikin, tensîqa wana di neqeba heme saziyê wana de hebe. Him saziyê avê, him saziya sihî ji bo ku çi biskirêkê di binê erdê hebe, karibin çareser bikin, ku nekevin sala ku bê piştî ku bê ziftkirin, bê çareserkirin, ku em karibin ji vê biskirêka derkevin. Gotineke dawî di riya kanala Rojava TV re. Em spasiya we dikin. û em spasiya gelê xwe dikin û em dixwazin gelê me jî alîkar bin bi me re. Ji ber em hatine xizmeta vî gelî, em meclis, komîn, şardarî em heme xizmeta vî gelî dikin û em hêvî ne gel jî hebkî alîkar bin bi me re. Him di riya paqijiyê re, him di riya kêmkirina serfa wê ava zêde ku tê kirin ne dîçikî dirust e. Ji bo vê yekê em di riya we re em deng dikînin heme taxa Ehlêliyê û hebkî li ser vî tiştî bê sekinandin gelkî baş be. Zor spas mala te ava. Sala se serê min se ser çavan hatin. Belê bînerên me ji xwe gera me li taxa Hilêliyê ya girêdayî bajarê Qamişlo weke kanala Rojava TV berdewam e da ku em bêhtir rewşa taxê nas bikin. Niha jî hevalekî din bi me re ye da ku em hevpeyvîna derbarî rewşa taxê de çêkin. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Sax bê. Ka em te nas bikin? Navê min Ebkerîmê Kozî tê naskirin ji taxa Hilêliyê ji komîna Şehîd Hebûn im. Serçava. Birêz em behsa taxa Hilêliyê bikin, tu jî bi xwe ji taxê yê. Yanî em behsa aliyê xizmetguzarî bikin, rewşa taxê çawa ye? Rewşa taxê yanî li gor demê berê dema dewletê û ana gelekî ferq û cudayî heye. Ya hîn em muxelefatê dewletê bi kar tîne bi rastî. Yanî ew muxelefatê dewletê ku ji me re çêkiribûn, yanî sefsihya ku ji me re çêkiribû, temdîdatê avê ku çêkiribûn, ev giş hîn pirsgirêkê wî çaxî ne yê îro ne. Ew hîn wiha pirsgirêka em wî ê wî çaxî jiyan dikin. Di meselê me yê avê de av heye bes nisba hedir pir e. Yani hedra avê gelekî pir e ji aliyê milet tew'iye bi rastî tune. Eger milet her malkê ku xezanê xwe dagirta ji ber em zanin bê çiqa mitir muka'eb tê dexandin yanî av tê dexandin bes welakin hedir pir wella. Ev ji aliyê avê de em behsa kehrebê bikin, kehrebe çawa ye li vir? Kehrebe berî demakê ji xwe em giş zanin pê ku dewleta Tirkî li hundirê bajarê Qamişlo li Li çika me esasî xist û ji wî çaxê heta ana kehrebe ji xwe tune bû, ji aliyê sedê ji ser me hatibû qutkirin û ji wir jî trenzê me yî esasî li deribandibûn. Ana îro ro wayê rewşa me yî kehrebê hevalê me derbas projeya wan a derbasî komîna dibin û her ku trenzkî xelas dikin wê wê taxê didin ana taxa jêr danê taxa jor jî wa têd kar dikin ew jî berdewam e. Baş e, yanî ji xwe pirsgirêka kehrebê heye, elektrîkê heye, muwelde li çûnayê kar dikin, muwelde çawa ne? Ji xwe nuqta esasî zê vêna bidim xuyanîkirin. Heger ne ji vê rêxistinê baya, bawer bikin yanî ku ne ji vê rêxistinê baya ana em pêr îro ro bi 15 dolara jî belkî peyde neba, bi 12 dolara jî peyde nebaya. Hîna kinê heval mazotê din me bi 125 wereqa yanî. Yanî civînik çêbû, ev dema taliyê piçkî wilo ket kêm maye de yanî ji bo mazot rewşa motora dibê wila mazot kêm digihayî me. Na ez bi xwe yek jê xwediyê heft matora me di taxa Hilêliyê de me bawer bikin hiseta min kamil meha çûyî gihayî me. Ma zê rabim wez rastiya wê jî dibêjim. Ne got inu wila ez mucamelê dikim ya vir de wir de. Rewşa elektrîkê kareba nîzamî wa ana dest pê dikin ew jî înşallah wê demê pêş de baş bê û rewşa matora jî ev e. Di taxa Hilêliyê de yanî mazota me kamil ê min şexsê min kamil gihayî min heft mator cem min in her heft mator jî nîzamî tên şixulandin û hûn karin derkevin taxê jî bipirsin bê rewşa motorê Ebdkerîmê Kozî çawa yî wê milet bidê xuyanîkirin. Yanî muwelid ê te ye? Eh. Tu di aliyê xedemî de di çend saeta te didî? Ez heşt saeta didim xelkê. Dema meha derbasbûyî me got piçikek mazote tesîrat li me kir. Sê roja jê tenê me saet saetê êvarî saetek jê qut dikir. Jê pê me mazota wa kamil. Ana rewş baş e. Ana rewş mazota me ana vê mehê mazotê hîn netefiyane motorê me. Yanî motorê harê yanî gelekî ême şexsiya me hîn motor netefiyane. Muwelde xêrî heşt saeta di vê taxê de hene ê 16 û 24. Na, giş hey saetê yê xedemiyê hilêliyê ne. Baş e. Heger em behsa paqijiyê bikin di taxê de çawa yî paqijî? Bawer im hûn ê jî projeyekê bi meşrûekê paqijiyê rabin. Ew ê çilo be wê bi çi şiklî be? Di milê paqijiyê de ji xwe ev demek nêzîk de be çî kirî wextê me girt bi rastî yanî em ketin milê havînî de. Û di milê havînî de milê paqijiyê gelekî yanî gemarayê heyî, weseqa heyî, ji aliyê şebeşa, ji aliyê tehlika, ji aliyê fêkî de yanî tu bike nekê zêde çê dibe ne wek çileyî. Tev wilo jî yanî em nabê her serê sê roja digê wan yanî çar roj in kêmî çar roja ew çikaya tê paqijkirin yanî. Bes hin hêviya me di wan heyî ku aliyatin dijî aliyatê me kem bûne bi rastî pirsgirêkayê kem bûne. Ew aliyatana ku beledî hinkî bedîl bibînê wê gelekî baş bê. Baş e. Niha meşrûeyê ziftkirinê dest pê kirî li bajarê Qamişlo. Cem we Hilêliyê çawa ye? Projeya me yê ziftê jî derbasî taxa Hilêliya jêr bûne. Dema wir xilas kin waad jî dane me wê têkevin şerê me jî kitimandine wê derbasî viya jî bibin wê çêkin ewaya. Projakî me yê di jî heyî ê sala eza. Baş ev ya girîng e yan çawa sala eza? Ji ber milet feqîr e. Me projak dayî ber xwe wek miletê Hilêliyê em du sala ave bikin. Salakê li jêr yekê li jorê. Ji bo vî miletî Demê nêzîk em ê derkevin alîkariyê ji nav miletê xwe bidin hev û em ê vê salê çêkin ji bo feqîr û fuqarayî ne ji bo zengînayî bi rastî. Em wextê tê av sala bê ave kirin ji bo feqîra bê ave kirin. Ji feqîr jê nayê herê 400 dolara û 600 dolara bidê va sala. Û xwediyê va sala bi rastî yanî gelek sera ye gelkî bihayî. Yanî ji aliyê xedemî de yanî dibê eza. Navê eza yanî. Yanî êşik e. Ya gerek tu wê êşê bi xwe re par vekê. Ev yan projeyeke pir muhim e, girîng e wek te got kesê feqîr be karibe vê nabide. Yanî em bêjin ev sala hanê li gorî taxa Hilêliyê win ê mecanan be, wê bê pere be, wê bê beramber ya wê tişkî remzî hebe. Bi Xwedê hî me nîqaşa yê nekirî bes heger hebê jî wê tişkî remzî bê yanî ji bo xatirê emalê salê hene, serfa salê li gor mesarîfê salê bê çi yî mazota wê yî, motorê wê yî yanî wê tişkî remzî bê. Rêz Abdulkerîm yani em bêjin îhtiyacê we nî taxê bi çi heye? Yani em bêjin daxwazê we di riya kanala Rojava TV re çi hilêliyê kêm e heta ku temam bibe? Daxwazê me ku milet hevdû bigirê. Milet dema ku em dibêjin av wextê gava em dikevin havînê milê avê kêm e ew miletaya serfa wê zêde nekê. Rewşa avê bi rastî havînî gelekî ne baş e. Yanî em rewşa avê çûn ne got yanî tune yî. Bes we got me got hedir gelek pir e. Yanî ana henêfiyê ma henêfiya ma ke teqê heta wek komîn em neçin neçin raporê ranekin ew milet nayê devê deriyê wê herî ya û herî tu pêl heriyê dikê. Dûr ew av çê bin xaniyê te elmê me nake. Em bi hêvî ne. Ji miletê xwe ji taxa lê yê kamil de dema Henefî ki devê deriyê yekî ji kes yaxî were ma qeşî riya xwe mexîn, gom wê raporê rakin, gom wî avê malik dî îstîfade ji wê ava hedir bike. Ev ne kêmanî ki miletê ku xwedî li komînê xwe dernakevin? Ê ji xwe pirsgirêka mezin ev e. Ku milet li xwedî li komînê derketa, wê komîn jî wê xwedî lê derketa li saziya de. Ji ber wextê gava milet neyê komînê, ma çar endamê, pênc endamê, deh endamê komînê wê çi bikin? Ma ne komîn giş endamê wê çi ke? Gotineke tenî dawî di riya televîzyona Rojava TV re. Gotina min î dawî hêviya me di miletê me de hebe ku piştgiriyê bidin komînatê xwe, mecalisê xwe, ji dû wê venegerin û doza heqê xwe çi bê bera bikin ji di riya komîna re û di riya mecalisa re û miletê me çavê me yî û hêviya me ev e. Serkeftinê ji we re dixwazin, ji karê we re zor spas mala te ava. Spas ji we re. Belê bînerên me ji hîna jî gera me li taxa Hilêlê ya girêdayî bajarê Qamişlo berdewam e. Niha jî em ji hevpeyvîna bi şêniyên taxa Hilêliyê re çêdikin da ku em bêhtir binasin rewşa taxê bi çi awayî ye. Niha jî hevalek me re ye em hevpeyvînê pê re çêkin. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Baş, sax bin. Em te nas bikin? Mihemed Feremez Mehmûd ji Hilêliyeyê ji Komîna Şehîd Serhed. Serçava. Birêz Mihemed tu bi xwe ji taxa Hilêliyê ye. Em bêjin rewşa taxê ji aliyê xizmetguzarî, ji aliyê xedemata di rewşa taxê çawa ye? Destpêkê em xêrhatina we dikin û serkeftin ji karê we re be. Welê ja yanî gava dibê aliyê xidmetê de em dixin aliyê xedemî aliyê belediyê di şaredariyê. Belediya me a Qamişlo wallah karê dike karkî cebar e. Karkî xurt dike, karkî nasekine. Lê em wek komîn em ê bêjin wek aliyê beşê xwe, aliyê taxa xwe em needaletê di karê wê dibînin. Yanî parkirina karê xwe û xedematê xwe, karê xwe yê pêk tîne em ne edaletê tê dibînin. Yani, Çawa yanî? Yanî ev ev du meh sê meh destpêka mesela mijara projeya ziftê wana dest pê kirî. Yanî gava mero bi aqilî di meselê bifikirê, gava tu tê şarekê ziftkirî tu diqeşêre. Ev çi dixuyanî kirin? Gava tu tê şarekê diqeşêre mana tu faat cem te heye. Zêdebûn cem te heye tu wê şaretê nih bike tê bicî bike. Lê gava ge di kêleka wê de di aliyê di de şari'en jê hîn herînê û ziftê tune yê û ev serê dehsal em dawa ziftê dikin, em dawa karkî dikin di taxê de û telebatê me pêk nayên. Yanî me çilo lê binerin. Ne edaletî em tê dibînin. Kar dike, welleh kar dike. Belediya me kar dike û karêk da me şandin 50 sal dewleta Be's ji mer di taxa Hilêliyê di pêk netanî. Lê karêk didime şandin xurt e. Lê welleh em ne edaletî tê dibînin. Em wek ser mecalê komîna xwe dibêjin, komîna Şehîd Serhed di aliyê taxa Metar de yê. Di proja ziftê de mînak em bêjin an di vê fetrê de ji ber dest pê kirine. Yanî ji taliya Hilêliyê kişandin, gihandin ser xeta me yî coğrafiya komîna me û zift sekinandin. Ev dehê rapora, ev serê deh salan em dawa kulmik zift dikin yawo. Yawo belediya me welleh kar dike em wijdanê xwe xera nakin. Li taxa digerê dibê ka kur şikestî, deq kur xera bûyî em ê terqîata çêkin nizanim çawa. Ya ême wer kulmikê ji me re werî. Wer terqiyekê ji me kulmik zift werî ji me em nabînin. Yani em di qernê em di sala 2026 de ne hîn zarokê me potîn û herî û çîk yani ev çawa ye. Ez wek insankî tevgera me heyî di mecalê û karê min wilo tê xwestin ji min. Ez diriyê gundar dirûtê. Gundin jê bêg em binav bikin yek şare tê di ax tune ye. Giş ziftkirîne. Giş ziftkirî ha gundin. A di beled de miyaw hîn kulmik zift cem me tune ye. Yani em li belediyê narin wilo piçkî tedayî li komîna me bi taybet bûye. Soz dane me hevala. Inu wê taxa me çêkin. Dibê bin erdê we û ne cahizê û karîzin avin. Em soz din şer'êk em bidin ber wan di muxetetê gi pêk bê bin erdê cahiz be. Em zêdî ro naxwazin. Em bêjin ji aliyê elektrîkê, avê, rewşa taxê çawa ye? Taxa me coğrafyayê piçkî em ji cêr dêçê kaş e, bilind e hebkî. Cîn jê av zîfbûn tê heye. Ji ber ku tel'eyê bilind e, zîfbûna avê tê de heye. Û telebatê xwe mirad dikin walla alem ji xwe xwe pêk tên yanî bi cîran mîrana xwe dimeşînin lê duef di avê de heye. Coğrafya komîna me meşa e. Yanî ne di muxetetê tenzîmî belediyê de ye. Muxalefat cem me pir çêbûne, bi alî me tar de alim gelek xanî û avanî çêbûye. Me ji belediya xwe got me got werin va tişta bisekinînin. Hatin baş sekinandin lê tecawuzat gelek jî henin. Ê ka bine bê belediye çawa bi kar pêk bînin. Em bêjin wek taxa Hilêliyê ihtiyacê wê bi çi hene? Gerek çi li taxa Hilêliyê bibe da ku tax xweştir bibe, geştir bibe? Dar jêr lazim in. Şînkayî av çê bibe. Beledî bera terkîz bike ser şînkayê di taxa Hilêliyê de şînkayî jiyana insan e. Ez wek insankî yanî kêfa min şînkayê tê û ji darar tê. Bera wek projakî wek pişinyarkî ez ji belediya xwe dibêjim. Bera qet terkîzê ser şînkayê bike. Dara deyne. Baş e, di aliyê paqijiyê de rewşa taxê çawa ye? Xwedê em em uzrikê jêr dibînin ji belediyê re. Mesela enu aliyatê wa piçkî kêm in naleheqin. Piçkî zeyîfbûn heye. Ez dîsa dibêjim tikrar dikim gotina xwe. Wellahî beledî kar dike. Mero a Xwedê bêje. Beledî kar dike lê tiştê derfeta wan imkanatê wa de heya aliyatê xwe dileheqînin. Di dawiyê de daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV re çi daxwazê te hene? Ana em daxwaza zifta komîna xwe dikin. Komîna? Komîna Şehîd Serhed li taxa Hilêliyê ev serê deh sala em dawa kulmik zift dikin û ji me re nayê. Soz dane me hevala gotin ino me ji wer pêk bînin. Lê tişkî din em dixwazin bêjin berî sê sala elesas bên ji me re zift bikin. Hinek cîrana ji şariek de bin erdê ne cahiz bû ji aliyê karîzê û çiket hatin ketin pêşiya aliyata de û aliyatê xwe kişandin. Got va alim ketin pêşiya aliyata de aliyatê xwe kişandin. Min got ya heval no çênabû lo. Yani her şexsek bê pêşiya aliyatê bisekin tê gişî lexû bikin nabû lo. Hêza te jî heye û û mafê te jî û heqê te ye. Şarak bin erdê cahiz be em wek komîn em muxetetê didin pêş. Lê ak bin wê ne cahiz be ne ji heqê wê şareyê dewa ziftê bikin muqabilî ya wê amî şêkin ya wê a cîranê min jî xerab bikin. Newlo ye. Bera merov bi rihê berpirsiyariyê li xwe binerê ino taxê me gişane. Saet xweş mala te ava zor. Çavan ser çavan hatine gelkî bi xêr. Spas. Belê bînerên me niha jî hevalekî din me re ye ji taxa Hilêliyê, şêniyên ji taxa Hilêliyê ya girêdayî bajarê Qamişlo. Em ê helwestên wî, nirxandinên wî ji bo aliyê xizmetguzarî di hundirê taxê de em ê niha pê re hevpeyvînê çêkin. Dem baş? Dem baş, ser çava. Çawa ne? Spas, sax bim. Çawan baş in? Spas dikin. Kam te nas bikin? Navê min Remezan Derwîş e, endamê beşê xedemî li Komîna Şehîd Orhan. Belê, birêz niha em ji taxa Hilêliyê em bipirsin rewşa xizmetguzarî ji aliyê xedemata di çawa ye? Yanî ji bo milê xedemî bi rastî jî meselen kêmasî hene. Yanî em wê kêmasiyê navêjin ser milê yekî tenê. Meselen şaredarî bajar mezin e, şaredarî tiştê derfetê destê wê de karê karê xwe dike. Ema em karin bêjin xizmet yanî em bêjin karin ji 50% 45 yanî dibe yanî cî dibe yanî. Ema pirsgirêk jî hene. Heger ji milê çopê de be, heger ji milê avê de be, heger ji milê karebê de be, em hev her kes zanin bê em çi rewşê derbas dibûn. Ana hin bi hin ji milê karebê de, heger ji milê çopê de be, heger ji milê avê de be, hin bi hin meselen kar û xebatê dikin. Ema ne ew em nabêjin gihayî wê asta bilind jî ema lê kar dikin yani. Em behsa çopê bikin. Çi pirsgirêkê çopê hene? Çareserî çawa ye? Pirsgirêkê çopê di wek taxa Hilêliyê Ew jî wek hemî taxa bûn. Meselen pirsgirêk hebûn. Niha ana me bêjin şaredarî rojane radijî 300 tonî çop ji Qamişlo giştî. Em tev dijî zanin meselen aliyatê wan ayê kevnin, meselen taxê me mezin in, gelek miletê de hatiye meselen nedigihan. Ma me wek Meclisa Hilêliyê me me nerînik dît. Me got em hem alîkar bin bi şaredariyê re jî û hem jî em li taxa xwe jî xwedî derkevin ji milê çopê bi taybet de. Me wek komîtakî çêkir. Em çûn cem şaredariyê me got em ê rajin milê vî barê ê çopê ema wê hûn ê alîkar bi me re bin. Ji 24 ê meha şeşa de me dest bi vî karî kir. Ev ev şixulê 20 rojayî teqrîben 15 rojayî. Çawa ye? Dikar behsa tefasîlê. Tamam. Ji xwe ez ser disekinim ser vê meselê. Em ji komîtak me çêkirî ji pênc kesa. Sê hevalê me yî zilam in, du hevalê me yî jin in. Rojane terektorê me tên. Çar terektor me ji Hilêliyê re xesisandine. Rojane tên ji xeyrê roja înê. Çima ew mesela hebkî kêmasî hîna heye, ew terakma pir hebû. Terakim pir heye yanî bawer bike em rojê derdibas dibin di kolana di şaraa terektor tê dagirtin yanî. Ji bo vêna jî dîsa ez dubare dikim me girtiyî milê xwe. Niha ana ew nisba çopê gi li Hilêliyê gi sed sedî bû, niha ana hatî 50 sedî. Nebûyî soper ema bûyî 50 sedî ema em berdewam in vê tiştê yanî şaredarî her tişt ji me re xedimandî ema em bi keda xwe Wek Meclisê Hilêliyê me girtî ser. Ana em ji Qamişlo bi giştî cûde ne ji alî çopê di. Ji ber hûn vê projeyê rabûne. Ji ber em vê projeyê rabûne û em bi xwe pê radibin. Komînê xwe me eleqedar kirine, me meselen ana meselen zê derbas kim komînkê ez ê bar baxivim ez ê bêva îro ev aliyata hanî ev terektora hanî a çopê hatî komîna te tê rê şanî kê dî. Ji vê nade ez ê tişkî dijî bêjim ji bo vê nade ne şaredarî tenê kare vî karî bike. Heger gi milet ne alîkar bi gi deh şaredarî di Qamişlo de bin. Em tişkî bi ser tişkî naxin yanî. Divê em alîkar bin bi şaredariyê re, bi emalê paqijkirinê re, bi komînê xwe re. Em nekin rengekî ino wela ji terefkî tenê re yî. Temam çop ne ji terefkî tenê re yî. Çop ji her kesî re yî yanî. Em bi hev re alîkar bin em ê rajin wê em ê rajin wê pirsgirêka hanê yanî. Yanî ji ber gombûna alîkar ev pirsgirêk em karin bê çareser bûye. Niha em behsa elektrîkê bikin, em behsa avê bikin rewşa taxê çawa ye? Yanî ana mesela elektrîkê ez ne gelkî eleqedar im pê re bes ez zanim inu tê dikar dibe li gor meselen em meclis dişopînin tê dikar dibe ana min bibîne meselen hêlêliya jêrê yanî bi ji sedî belkî heftê heftê kareba wê na baş bûyî yanî ama hêlêliya jorê hîna karebe nehatî ebeden ama tê dikar dikin yanî yanî ana di milê hidûd wana de gotin ku ew ew transê hanê wana hazir bûne ama pêt pêr pêt tên yanî yanî em dibînin inu tê dikar dikin yanî ma wext jêr divê yanî ji milê avê de Taban ez naxwazim inu meselen wek ji bedêla şirketa avê kompanya avê ez biaxivim ama wek di hilêliyê de rewşa avê di cîna de ne baş. Di cîna de ne baş e, ew jî pirsgirêka wêna ge elatûl dexa wêna tune ye û ew dexa hanê jî ge 24 saeta dexê bikin wê tehde li wa li wa medexa bê bi rastî jî ema ew baş e yanî ji milê avê de em karin wê jî bêjin 70% baş e yanî ez wek nerîn yanî. Belê. Moldê got hundirê taxê de ji bedêla kehrebê kar dikin çawa nin? Karê we çawa ye? Yanî molidê di hundirê taxê de teban giş xas in yanî. Ê meşarî'ê ribhî ne yanî te fêm kir. Heger ew dixwazin bişixulînin ew pirsgirêka mazotê çêbû yanî na bi şekil am weldê di hundirê taxê de baş bûn yanî. Wisa ew pirsgirêka mazotê çêbû bi roja meselen nehat şixulandin ew jî edibê qey piçkî çareser bûyî fêm kir. Yanî ana molidin hene kompratîf in ne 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 xas in ana ez hara min jê molidek jê heye kompratîf e. Ê ê hareyê ê 160 malî ê 160 malî ye yanî ew jî baş in yanî ema gi mazot hebe molid pirsgirêka molida tune yanî. Belê her an te jî tu bi xwe berpirsê projeya çopê yanî rastî kedeke pîroz e. Gelekî baş e ku xwedî li taxê derkevin û vê pirsgirêkê çareser bikin. Gel bi wer alîkar e bi vê projeyê re. Tamam. Yanî ez bêjim in wela gel gişt alîkar e na. Tamam kir yanî ema wê em ê hewl bidin ge alîkar bib. Na ana meselen ji bo vê projê hema ez vê çap vê çopê em hilînin vê terakê em hilînin çar komînê me ne çar aliyatê me ne. Ez ê rojane aliyakî têkim komînê de. Ez ê bi nav navê şifêr kî ye navê wî wa karkera kî ye ez ê bidim komînê ev kesê anê cem te ne. Ji bo heger kêmanî ji karkera be em em wa têkim hesê. Kêmanî ji me bin em hevalê xwe meselen çima meselen ev kêmanî ji we ne. Yanî projakî nehe Ema piçkî dem û wext jêr divê û em bi hêvî ne, em em bawer in wê bi ser kev yanî bi alîkariya gel yanî. Belê, wek taxa Hilêlî îhtiyacê wê bi çi heye heta ku em bêjin tax geştir bibe, xweştir bibe? Yanî ana heme îhtiyacatê heme taxa wek hev in yanî bi rastî. A sereke mesela em ê bêjin elektrîk. Miletê feqîr heye. Birêz di dawiyê de em bêjin di riya televîzyona Rojava TV de bangewaziyê te, daxwazên te. Yanî Bangewaziyê min û daxwazê min bi rastî jî ji milet, ji milet re ye. Çawa ji milet re ye? Heger ge min got, heger ge em ana sed heb kar bikin, heger ge xerakirin hebe ya meselen alîkarî tune be, ew sed hebê hanê tişkî naşekilîn bi rastî. Heger gava ge em tev di pev re alîkar bin, em tev di fêdê digirin yanî. Ji milekî de bi taybet ji milê çopê de û vê havînê û vê germê yanî. Em bi hêvî ne her yek di wextê xwe de meselen wê çopê derxe, bi şev dernexin ji ber sibaha meselen ew çopa hanê bela dibe, nexweşî hene, bira ser zarokê xwe bitirsin yanî ne eno mesele. Caran hûn dimeşin piştî wê çopa xwe dadixin ev jî bi xwe pirsgirêk e. Ez ê vê jî bêjim yanî eno meselen piştî gi trektor ya piştî aliyê gi ket wê kolana hanê dû jê derket ew çopa hanê nema bê derketin. Ji ber gi ew çopa hanê li wê şerayê tevdî bela dibe Ew zarokê me li wê şerayê digerin, ew ji ew ew çopa hanê giş dibin nexweşî yanî. Em karin her yek bera kes nebêje em nikarin hîfazê ser wê çopê. Em karin hîfazê ser wê çopê bikin di qorzîkî di hewşê de di deverkî de em karin hîfazê ser bikin. Ama em ban dikin vî miletê xwe ino bi me re alîkar bin. Heger bi me re alîkar bin em ê tev di encamkî bidin hilîlîkî paqij, hilêliyekî ge ge em tev di Bi heme bi heme pêkesê xwe em tev di tê di jiyan bikin bê nexweşî bi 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 xweşî bi paqijî bi vî tiştê haniyan. Hêviya min jê we zor spas gote derfetê xwe da me û me hevpeyvîn te re çi. Spas xweş ser şera û ser çava û em jî spasiya we dikin ku hûn bi rastî jî êşa vî miletî hûn digihînin her kesî lê em em çawa bikin êşa me tev de ev e em spasiya we dikin ser sera û ser çava. Zor spas mala te. Spas xweş ser çava. Berê bînerên me şopdarên bernameya Dorbîn gera me li taxa Hilêliyê berdewam e da ku em bêhtir rewşa taxê ji aliyê xizmetguzarî jî nas bikin. Niha jî jinek ji şeniyên taxê bi me re ye em pê re hevpeyvînê çêkin ew jî helwestê xwe bi me re parve bike. Dem baş. Hele ser çavê min. Zor spas tu bû mêvana me hûn çawa ne rewşa we çi ye? Ser çavê me hele sale elhamdulillah em baş in. Spas em te nas bikin. Helîme Ebdirehman hevseroka Komîna Orhan. Ser çava Birêz Helîma. Birêz Helîma em wek taxa Hilêliyê yanî hem te hevseroka komînê yî hem jî tu ji gelê taxê ye. Rewşa taxê çawa ye ji aliyê xizmetguzarî de? Xwedê yanî beledî bi erkê xwe dirabê. Bes wilo piçek kêmanî hene ew jî îro 14 15 sal şer'ê me gelkî xirab bûne û belediyanî wa bi me re alîkar e wa niha haliyên ketine hilêliyê de. Înşallah me yê karkî baş bi hev re bikin. Kêmanî hene. Wek çi? Yanî çilo ez bêjme te wilo gelkî şare xera bûne yanî çilo ez şer bêjim şare gelkî xera bûne yanî belkî beledî jî feqîra nema dikarin bi destê wa tê. Şareyê em tu behsa komîna xwe dikî. Ku ne bi şekil am. Hilêliyê bi şekil am yanî îro 14 15 sal zift neketiye hilêliyê de. Mesela weke rîgar bên zift bê yanî beledî texsîr nake rastî. Bes ev e yanî taqeta we ev e. Ne me zêdeyî taqeta xwe nikarin bikin. Wa saeta we xweş. Niha îsal derbasî taxê bûne. Înşallah ewa şarî na çê dikin û wa dest pê bikirine û înşallah wê tev de çê bibê û saeta. Înşallah. Niha em bêjin aliyê kehrebê de, di aliyê avê de rewşa taxê çawa ye? Xwedê av kêm e. Lê kehrebe te dît tune a nîzamî lê em pêr yanî gelkî baş in. Em pêr çawa ne? Baş in. Mumtaz in. Yanî heta wexta mazot fetrekê qut bû yanî çilo bû muxesesatên didane me û milet reşê nemênê. Yanî belediyê şexalî ser nîne. Di aliyekî din de ger em behsa paqijiyê bikin, paqijî li taxa Hilêliyê çawa ye? Xwedê ew jî ez çiştir bêjêm te dît me çar terektor xesisandibûn. Ez dibê qey hindik e. Wilo carna ji rexê paqijiyê piskirêk. Dixwazim bêhtir taxa we xweştir be ji bo wilo hûn doza alî ya dikin. Xwe yanî terektor nedî werên te dît hilêliyê mezin e. Xisûsen cografiya Orhan. Yanî gelkî jî mezin tên. Yanî dê terektor welleh gelkî jî hindik in. Yanî feqîra ji sibehî tên dibê êvar xilas nakin. Wexta erebe bêtir bin wê bêtir. Ekîd, ekîd. Hûn jî bi projeyeke paqijiyê rabûn yanî hûn jî alîkar in bi şarederiyê ji bo ku hûn taxa lê hûn çawa dikin? Hûn çilo kar dikin? Em bi war derdikevên, em şar eşanî wa dikin, em dibê yanî çilo em dixwazin û taxa me paqij bibê. Ê erê ma paqijî gelkî xweş e. Ê ev e yanî tiştê bi destê ê amil tê wilo tê. Di terektorên yanî naxeteynê. Em dixwazin ku di duwe dî jî zêde bibin gelkî baş e. Wek komîn gel bor alîkar e, xwedî li komînê derdikevin. E, e. Civînê we çê dibin, ew ê we çê dibin. Hûn bêhtir nîqaşa çi dikin? Ê bi xwedê niha bêhtir û şer'ê me ne ziftkirî ne. Çime kehreba nîzam çilo ye. Ê înşala wê ev jî bi cî werin û ev rewşa talî jî xelk gelkî qala wa kir yanî me ji war zelal kiriye û ev. Belê. Yanî ana em bêjin wek taxa Hilêliyê îhtiyacê wê bi çi heye heta xweştir bibe, geştir bibe. Em bêjin tax wilo bêhtir rengê wê xweştir bibe gerek. Yanî meselen niha kê me dawa di konê ji bo ezayê kirina sala ew çê bibin, hedîqeke zaroka çê bibê, zarokê me û zehmetiyê dikişênin. Sala eza wê bi çi rengî be, wê bi çi şiklî be? Ê Xwedê me got yanî û milet jî ele kar bê bi me re û beledî jî ji erkê xwe re bê ew jî û em. Wê sala eza ji bo gel be? Ji bo gel be ekîd, ekîd ji bo gel e. Yanî konê ezayê niha bi we gelek pere dixwazin. Yanî malbatin hene feqîr in. Nikarin bikin. Ê ev nake wê gelkî baş bê ji va malbatê feqîr re. Ji ber salê di gelkî buhan in ev ê xas. Gelkî jî, gelkî jî behane yanî. Te behsa hedîqekê kir, hedîqe wê bi çi rengî be? Ê bi xwedî hedîqe yanî çilo û Tiştekî besît bê ji bo ev zarokê me çêtir li şara bin. Yanî niha carna wilo tibek bê, tiştek bê, fetbolek bê diçin çolê. Yan wê li devê derîkî bilêzin milet aciz dibê ji bo wilo. Ev hedîqe li ku derê ye? Em ê dibê ber çê bikin yanî. Daxwazê we ev in. Daxwazê me ev in. Di dawiyê de tu bixwaze di riya televîzyona me re tiştekî bêjî gotineke dawî. Em gelkî spasiya belediyê dikin û em dixwazin beledî wilo xweşik ser bisekinê û şar'ê vî miletî xweş bike. Yanî yê rastî ev 14 15 sal e miletê me gelek êş kişand, gelek derd kişand. Yanî weke avê, weke ziftê. Yanî ev tiştekî besît em dixwazin. Mel'ebek bê, tiştek bê, bi me re alîkar bê, ew berê alîkar in û saeta we xweş û awe jî xweş dibe. Mala te ava zor spas. Ser çavê min ehle û sehle, ser çavê min hele. Belê bînerên me ji xwe em ê niha jî hevpeyvînek bi jineke din re çêkin ku mêvana bernameya me ye. Ew jî bi xwe ji taxa Hilêliyê ye. Em hin helwestê wê û nirxandinê wê binasin. Dem baş. Dem baş. Tu çawa yî? Ez Navê min Salha Şikirî ez hevseroka Komîna Şehîda hebûm. Ser çava Birêz Salha. Birêz Salha tu bi xwe ji taxa Hilêliyê ye. Rewşa taxê çawa ye ji aliyê xizmetguzarî de? Rewşa taxê baş e. Destpêkê ev hinek kêmasiyê me ge hebûn ew kêmasî ji xwe em ser sekinîn. Wek şarederiya me bi piçkê kêmasiyê hebûn em ser sekinîn. Wek şer'ê me ana şer'ê me wê ava bikin ew belediya me ser şer'ê me hemkî sekinî. Aliyê miya wê ser bisekinê. Aliyê firnayê ser bisekinî em hemû bi karê xwe ve radibin ser xwe. Yanî çiqa kêmasiyê me hebin heqê miletê me jî bi aliyê me bide em jî bi aliyê miletê xwe ve rin. Yanî em ketin vî karî de em rêveberiyê komîna bin, em ê mecalisa bin, em ê saziya bin, em ser karê xwe bisekinin, em tişkî ji vî miletê xwe re bikin. Ev milet gelkî pereşan bûye gelkî. Gelkî me şehîdê xwe danîn, gelkî me êş û derdê xwe gelek xwarinin. Yanî her malik tu binerî êşik tê de ye şehîdik tê de ye. Ji bo va şehîdê xwe em vê kedê dikin, ne ji bo tişkî. Em bi xêra va şehîdê xwe em giyan heta vê astê em di vê dê dimanin. Di yanî em bêjin wek tax îhtiyacê wê bi çi heyî, gerek çi hebe? Ana em bêjin ji aliyê avê di çawa yî, ji aliyê kehrebê di çawa yî? Xwedê ji aliyê karebê de kareba hatiyê a nîzamî. Îca bi her taxa hîna hatiyê wezanin. Ele esas şerîtê xwe çêkin û ev şerîtê hanê karebê bidin taxa tevdî. Ji aliyê avê de kêmayê ava heyî cana av qut dibê ev jî min nakin piskiriyek ji xwe re em ê ser bisekinin. Miya ser disekinî îşela wê çareser bibî. Daxwazê te mesen wek taxa Hilêlî îhtiyacê wê bi çi heye? Daxwazê min ji saziya re û ji ez dengê xwe digînim tev de yanî vî miletî rabin ser xwe wek ji aliyê firna ser bisekinê ji aliyê welêt kêmasî heye miletê me êşa germê dixwin ji aliyê konê eza de konê eza aliyê me kêmayî heye tê de wek ana camiyê me ez dixwazim ev camiyê ole ser bisekinin va konê eza di va camiyê me çêkin belkî ê milet Qewetayê nekişînê arîkariyê mar bikê. Em ê arîkariyê miletê xwe mar bikin, em ê her du cî hev bikemilînin. Zor spas mala te ava saet. Çilo yê tu sax bî. Bîner û hezkerên Rojava TV weke we temaşe kir. Îro xeleka me ya Dorbîn ku me berê xwe dabû taxa Hilêliyê da ku em helwestên wan binasin derbarê xizmetguzariyê li taxa Hilêliyê ku dikeve rojavayê bajarê Qamişlo. Helwestê wan bi vî rengî bûn, daxwazê wan jî ev bûn ku di riya ekranên me rî Rojava TV de bixwazin bigihînin aliyên peywendîdar. Me jî weke kanala Rojava TV me şopand û me bi we re parve kir. Hêviya me ew be ku xelek bi dilê we be. Heta xelekeke din her şad û bextewar bin.